Ev çend roj in, yanî eger hene dibêjin ku hikûmeta Tirkiyeyê yan AK Partî amadekariyan diketin ji bo operasyonê li Rojavayê Kurdistanê ku sedema wan ya serekî yan bijin armanca serekiya wan dirustkirina navçeyeke aram e bi kûrahiya 30 kîlometran û girtina Kobanê ye. Lê heya niha Tirkiye ev operasyona pejahî dest pê nekiriye. Her çende operasyona esmanî dest pê kiriye, hefteyekê beriya niha bi giranî li wargehên Hesedê xistîne, YPGê xistîne di nava Rojavayê Kurdistanê de. Lê operasyona pejahî hêj dest pê nekiriye. Kengî dest pê diketin? Hîç velevîneka serbazî li wê derê heye. Xelkê Rojavayê Kurdistanê, xelkê Bakurê Kurdistanê, Ruha Pirsûs çi dibêjin? Aya metirsî belav bûye? Hîç zanyariyên îstîxbaratî serbazî hene ku di saetên pêş de, di rojên pêş de ev operasyone dest pê biketin. Hesen Kakoyî werdigirim ku ev çendîn roj e li ser sinor e, rewşê dişopînîtin, zanyariyan werdigirîtin, di navbera Pirsûs û Ruhayê hatûçûyê diketin. Hesen ez vedigerim cem te li pişta qelebalixiyeka zor heye, hatûçûya otombêlan heye, tu li Ruhayê. Dawî zanyarî çi hene Hesen? Yanî eger hene di kêliyên pêşiya me de, di saetên pêşiya me de operasyoneka pejahî dest pê biketin? Ebas, heger ku mirov li gotinên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan her wiha Wezîrê Berevaniya yê Tirkiyeyê Hulusi Akar, gotûbêjê Serokkomariya Tirkiye Îbrahîm Kalin, Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyeyê Mevlût Çavuşoglu, yanî mirov li gotinên van her çar kesa binêre, dibe ku Tirkiye a îşev jî dest bi operasyoneke bejahê bike. Lê belê meseleya êrişkirin an ku operasyona ji bejahê ya li hemberî Rojavayê Kurdistanê êdî bûye meseleyeke navdewletî. Tirkiye di wê rewşê de ye ku bi tena serê xwe êdî nikare êrişê êrişekê bike an operasyonekê encam bike. Ji ber wê yekê her gav ev rayedarên ku min navê wa gotî rexneya li Amerîkayê digirin, rexneya carna li Rûsyayê digirin ku dibêjin ew piştevaniya çekdarî ya perwerdehî didin hêzên Sûriya Demokrat an ku YPG an ku ew dibêjin pkk bi vî rengî ye. Ez vegerim ser sahê îro jî em wekî te gotî em li ser xetê em tên û diçin em heta nêzîkî sînorê Kobanî bûn hinekî din îro ti liv û tevgereke serbazî tune ye. Li gorî rewşa meydanî ku em bibêjin ji Enqere hinekî cudatir xuya dike. Di vê rewşa meydanî de tu liv û tevgereke serbazî tune ye. Veguhestina karwanekê ji cihekê bo cihekê tune ye. Ne tenê îro, deh rojeke ku bi vî rengî ye. Her wiha di medya Tirkiyê de car car hin wêne belav dibin, vîdyo belav dibin lê belê ez dikarim bibêjim Ebas ev hemû jî wêneyên kevn in. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan piştî çend rojeke din roja şemiyê dê bête vê derê, bête Rihayê bernameya wî heye mîtîngekê dê li dar bixe ji bo hilbijartinan dê ji Kurdan daxwaza dengan bike. Helbet tê çaverêkirin ku Erdogan li ser vê xala sînorî ku li bajarê Rihayê li ser vê mesela operasyonê û her wiha encamdana operasyoneke bejahê jî gotareke pêşkêş bike yan ku hindek tişt di vê axaftina xwe de jî her wiha bêje. Îbrahîm Kalin îro tişteke balkêş jî got, Hatibû ragihandin ku rayedarên Amerîkî li gel yên Tirkiye li Enqereyê di civînekê de ji Tirkiye re pêşniyar kirine ku YPG an HQSD sih kîlometran ji sînorê Tirkiye dûr bêxin. Lê belê Îbrahîm Kalin gotebêjê Serokkomariyê ev yek red kir got tu pêşniyarê wa halê hazir di van rojê dawiyê de çênebûye ji xwe di 2019 an de li Sûçiyê di navbera bi taybetî Tirkiye û Rûsya de xalên bi vî rengî hebûne li ser wan xalan li hev kiribûn lê belê ji aliyê Rûsya ji aliyê Amerîkayê ve Ew xal an ku ew peyman nehatine cîbicîkirin ji ber vê yekê hindek rexneya li wan dikin. Ebas tiştek din jî bêjim her wiha piştî bîstê mehê operasyonên esmanî piştî ku Tirkiye encam dan halê hazir jî ji topxaneyan ji hewa car cara hindek gundewarên derdorê bajarên Rojava yên wekî Minbicê, Til Rifatê, Kobanê têne bordomankirin, aliyê Dêrikê têne bordomankirin. Lê belê piştî bîstê mehê hejmareke gelekê zêde ya medyakarên Tirkiyeyê hatin ser vê xetê. Heta wesayîtan ku navgînên SNG jî anibûn, me îro dît ku me bihîst ku hindek ji wan, beşek ji wan dîsa vegeriyana Stenbol, vegeriyana Enqere. Yan ku ev jî nîşaneyê wê yekê ne, di demeke nêzîk de operasyoneke ji bejahê ve. nayê çaverêkirin, em dikarin bi awayeke rehet vê yekê jî bibêjin. Rewş bi vî rengî ye, her wiha di nav weke me gotî yanî ev mesela Rojava bûye meseleyeke navdewletî, bi tenê biryarên Tirkiye bûye, niha ji zû de ev biryara xwe cîbicî bikire.